Ez Fethî Misiro me, ji Kobanê me, eslê min Kêtikê ye, Qeremdalî me, ji gundê Kaspîşkê me, Siftekê yanî. Bûna min li Kobanê bûm. Ez di mewlîdê min 1973 ye, mewlîd Kobanê dîsa. Ez bi karê min î halî ticar im. Di 1989 de jî ev rêxistina min nas kir. Di riya hevalê Mistefa Reşo Mehmûd Berxwedan, hevalê heve mektebê bûn. Wê esnê de ewî kar dikir, karê rêxistinî dikir û merîna wî hebûn dihatine ba me di rê hevalê Mehmûd re, di rê hevalên em ê din hebûn di wan û xalê min hevalê nîv xwe Ehmo bû, hevalê Mezlûm şehîd ket, di 91 de şehîd ket. Di riya wan re me va rêxistina nas kir û me va dest pê kir me kar kir. Heta 1991 em çûne Libnanê jî me serok jî dî. 1092 jî ez bûme esker. Ez fetrekî dorê pênc şeş salan rêxistinê dûr ketim. Di girtina serok de carek din me sozê xwe pêk kanî, me nikir ji bo xatirî ku em kanibin karekî ji bo rêxistina, ji bo miletê xwe, ji bo kanim kar ne bikin, me bi rêxistinê re kar kir. Heta 2000 û heta tarîxa niha em rêxistinê re kar dikin. Ti karî min î di esna şerê Kobanê de jî berê şerê Kobanê ti karî min î yanî rêxistinê taybet tune bû. Ez tacir bûm, kar dikir. û min rêxistinê re jî dida û distand û karê wan karina wan hem dikirin û ez di 97 de 96an meha dehan zewiciyam. Zarokê min jî hene. Zarokê min pênc kurik û du keçkan in. Î mezin edeb îngilîzî vêre niha li vir e. Du dê min jî tixtor dixwînin. Yekî min jî mihendis zîraî dixwîne. Keçik jî îqtisad tîcara vêre. Ev jina min qîza pismamî bavê min e. Nîv xwe Sîham Hemadê Bekir. Ew ji malbatê ye. Em yanî zarê apî hev in. Û kulfeta min jî yanî di rêxistinê re kar dikir û dida û distan. Ez endamê PYD'ê bûm. Min bi yanî PYD'ê re kar dikir. Bes ti saziyan de ne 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 tewzîf bûbûm. Bes esna hane ku va şoreşa li Rojava dest pê kir. Heval me dîn, heval rêxistinê me dîn. Min jî berê kar bi heval rêxistinê re kirî, hevalê min e kevin in jî. Ji bo wê me jî dixwest ku em karin karekî bikin ji bo miletê xwe, ji bo Kobanê. Di heta yanî min bi hevalê Sefqan re hevalxî kir, birîndar. Min Şehîd Hogir re hevalxî kir. Eslen ew mayîna min e li ji bo Kobanê ez mam jî. Min got ji bo ku çawa hevalê Hogir şehîd ket ez jî deşêkim. Ez ji bo wê jî Kobanê mam. Ew min hevalê karî wanî rêxistinî dikir. Karî wanî ku ji bo tiştine gerek be yardimî destpêkê tiştek tune bû. Me yardimî wan bi madiyan dikir, bi seyaran dikir, bi tiştine ku wan re alîkar bûn. Yani ser milet digeriyan bi wan re dema destpêkê nehatibûn. Me va kara kir. Karî rêxist ew saziyan de min nekir. Destpêkê tiştek tune bû. Heval nehatin ji bo yanî ji bo parastina Kobanê, ji bo ku Kobanê bi rêva bibin, masatê xwe milet bi rêva bibin, milet çawa komê xwe bi rêva bibe ji bo êrişî ku li ser me hevala me re yanî nîqaş kirin jî em belkî carek çûne li Qamişlê jî destpêkê şoreşê jî me Heval dîn, em dorê 12 13 însanan çûn ji bo ku em werin ku em li vir kar bikin. Ez yek ji wan endaman bûm. Em vegeriyan her kes ser saziyê xwe man. Se yanî karî rêxistinî me kirin. Ez di mecalê aborî de min kar kir. Hevalên me hebûn her kes hinek mabên rêxistinî de bûn, hinek mabê rêxistinî civakê bûn. Em her kesî karê xwe pêk anî heta astê ku em gihîştine benda wextê şer. Ev jî firna Kobanê ye. Destpêkê şoreşê wexta ku dewlet 19 Tîrmeyê me ji Kobanê derxist, em hat dest da ser firnê. Em komîteyek bûn, pênc kes bûn. Îdara Kobanê em pênc kes çêkir komîte. Îdara Kobanê ve çawe hevala Hesen Koçer bû. Îdara Kobanê. Û pê wê re jî zotî hevalê Sefqan bû. Em ê de ê komîteyê Mistefa Ebdî bû, Mistefayê Heşukrî bû, Salihî em dê Salih Mehmûd Salihî Cerran, ez bûm, Usta Serdal bû. Me dest da ser ji bo ku bi xizmeta milet kin. Me her kesî karê xwe beş kir. Di wê esnê de di nêv hev de me biryar girt ku Mistefa Ebdî rêverberiya vê meclisê ye, Mistefa Ebdî. Me her kesî karê xwe kir. Mistefa Ebdî ew endamê PYD'ê ye niha li Kobanê. Li vir e, haliya li vir e. Di esna wê ewê de ji me ji bo kanin kar bikir, me çû aşek jî anî ji bo kanibin aş tune bû, rê li me qut kirin. Berî çetan, çetê DAIŞ, çetê Hir hebûn. Wana rê li me qut kirin û dewletê jî tişek neda me, wan jî gir ser milet qut kir. Me bi aşê gundan rêva bir heta me aşek li Kobanê aşek di dir rêxistinê anîn çêkirin. Me bi rêva bir heta gihîşte asta êrişkirina DAIŞ ser Kobanê. Di wê esnê dîsa hevalek li vir bû nîv xwe hevalê Elî bû. Em wesandin got ji bo şer çêbû weke haje milet hebin. Milet gî koçber bû hate kêlek sînor û ji bo şervanê me yanî bo nan. Roja em hatin me li vir careke din em hatin ser kar li vir me va firna car din bi rêva bir. Milet kes nema tedî hinek çûn milet kêm bû me bi xwe bi xwe rêva bir. Yani em vê talê kar ene kar kir û me rêverberî bi xwe nan çêd kir. Yani heta rêverberiya Kobanê dihat me re yardim dikir. Yani hevalên rêverberî dihat me re yardim dikir ji bo ku em milet birçî nêlin. Di wê esnê de roja nozdehî nehan li vê derê xist hew navê te lê xistin. Li derhanê xistin yek îxtiyarek emrê xwe mezin bû ji ziravikê bû şehîd ket. Xtiyar bû. Yani ve talê hemeş davêtine nêv sevîla me ve firna rabûm nan gî çêkir teqrîben dorê yani kemiyak me çêkir me çû ji hevalê jin re şandin û milet heval hebûn li camiya mezin gî eş kirin ji bo ku kanibe em talê milet din. Xwedê şervanê me razî be şervanê me û mecala neda çetan hîşt ku em car din firnakê A kevn di 82 yan de sekînî bû, 83 yan de ez û hevalekî nîv xwe virdên Abû Botan, me çû di esna şer de vir sekîna, me çû ew bi rêva bir. Ew şixulan ji bûyî bes kanin bi miletî ber sînor û şervanê xwe din. Û texsîr jî wê esnê de jî rêverberiya firnê bi xwe hebû, wan jî me re yardim kir û yanî em sirf dibêjin ew karkirê di vir de mayî bi me re bûne yardimçî. Em yanî wek rêxistin me nas dikir. Em ji bo hevalê xwe, ji bo şehîdê xwe, ji bo miletekî man, yanî me rêxistina xwe nas dikir. Pir karkir di vir de hebû rêxistin nas nedikir, rêxistin kî ye? Bes zanibû digot heval in, apûcî ne, rêxistin. Ew jî bi me re man, moral, me moral ji şehîdan bir, wan jî moral ji wek ê ji ma me bir, bi me re bûne alîkar heta vê talê yanî ku va firna sekîna wan deşe me kir. Yanî ji yek îdara îdara firnê bi Staz Brahîm bû, Abû Şadî, Abû Şadî, Mihemed Marûf em waya yek ji muessîsînê yanî bi me re bû yardimçî û yanî heta tarîxa hîro yek ewa û zatî rêverberiya ew jî Kobanê jî veçe bi Saz Brahîm bû. Me re gî bûne alîkar kesî texsîr nekir. Yanî kesî negot ez filan kîs im kî me filan im. Gî ji bo Kobanê bi me re bûne alîkar. Yanî em ne karê me bû bi me re ewna bûne alîkar ji bo ku em kavin bi rêve bibin. Rêveberê me jî em ji te re got Mistefa Ebdî bû wê çaxê. Me gew hev re bûna kar rêverberî wê çaye nema wekî wek hev bûn. Min bi xwe diçû ew lev dixist. Yani hevîr çê dikir. Mistefa Ebdî li vir dikire kîsan. Yani Saz Brahîm, Abû Şadî, şebabê me kesî texsîr nekir û em sirf jî dibêjin em dê ew kedê wa xortê li vir ew karkerê li firnê giştî teqrîben wê çaye dorê si însanî bû. Îmayî dorê si bi esasê xwe dorê 60 û tiştekî bûn. Îmayî dorê 30 bû. Zatî ku her ku çû kêm bûn di talê bûne pênc şeşekan ê ku yanî zane bûn. Yani ên zana wê de me re bûn em de bûne kar kar kir ê zana ji me re kar dikirin. Zehmetê me dikişandî zehmetiyeke pir bû. Ard tune bû. Ne me ji we re got me got me ji ard ne me anî ji fir ji aşan me anî danî heta vê talê em miş bir bûn. Me diçû firnê ew hebûn. Firne di komên de hebûn. Me diçû ardê wan derdixist. Dihat dikire nan dida milet. Yanî me astengî dî. Ne xemîra hebû ya ne xwe hebû. Ne av hebû. Av ser me qut kirin. Av qut bû. Hisar kamil ser me bû. Hisar di destpêkê şoreşê de em wek Kobanê ketine Hisarê. Di eyamê dewletê de jî ketine Hisarê. Cêş her li ser nayişt tiştek were û dewletê tiştek nadida me. Me li vir bi xwe bi rê ve dibir. Aşê çûk me bi rê ve dibir. Talê jî rêxistinê defretek da me, me çû aşê mezin anî şixulandin. A êriş di esna êrişê DAIŞ ser Kobanê de wê esnê de jî me car din hat li vir kar kir. Dera jî ji paş me ve dixewinê derê navber Kobanê û Sirûc de. Em vê re dibên vir dibê Harata Gumrigê. Di esna êrişî çetan nêzike bajêr bûn. Ji gundan de milet hat î derbase bakur bûn. Di vî derî re derbase bakur bûn, di cîne dîn re derbas bûn. Tedî milet sivîl bûn. Li hember va çetan û komkujî dikirin. Namûsê me, milet, zarok gî dikuştin. Ji bo vê ew çêkir. Yanî ba wek wehşiyete qîtal yanî ne şer bû. Milet ditirsandin. Ew dikir milet hat gî derbase bakur bûn. Çûne nêv dîsa miletê me li wir bû. Li teqrîben yanî hema dûrbeş Kobanê gişte kaniya Kurdan giştibû wê esna dor Kobanê tenê mabû û şervanê YPG û YPC jî zatî di vir de bûn. Her het pêş dihatin, pêş dihatin sirf me dibihîst li ser qebdê wan li ser yanî tiştine me dibihîstin digotin ino ev ev derya bikeve ev Kobanê gî ket. Û şervanê di vir de, ew komîtanê di vir de, ew ew ê xort û keçê li vir şehîd ketî, wana xwe kirine mertal ji bo ku va haliya tiştek nebe. Zatî her di halî din hevalî xerbî jî mabû, ew jî heta golê wê de heta qûçe em bî qûçê xerbî, hacizê em haciz. Vir de şer pir bû. Yanî pir êriş kirin ji her haliyan de. Heta di ji dewletê îstîxbaratê tirkî ew didan Ji bo ku zanibin em li vir bûn dinêrî hewin dihatin, hawin dihatine vir, fîfîfî yanî pir dexit di we esnê de di we xwestin di we jî 29 nehan de heta şeşî dehan êşik ku me pir dî û carna şehîd bi rojane deh, 20, 30 şehîd hebû. Ev derê xirabe bû jî. Tanga tang di derî re derbas bû ha xwe vir de teqand ji bû derbas bû bê we çawa şervanê me jî derbê milî çetê DAIŞ li vî alî ji bû me li DAIŞ dîsa di vir re bi destê dewleta Tirk derbas bû destê îstîxbaratê ve derbas bûn li vir şervana ber xwe da heta şervan derbase halî wî halî bûn heta saet yek di şev fermandarê vir ê wexta li vir qiyade dikirî wî îzin da ku şervanê xwe vegeriyan. Şûnê ew derbas bûn ê me derbas bûn û yanî me di vir de pir êşik dîn. Me dî ku çawa şervanê me yanî xwe dikine mertal ji to şehîd din. Çito naxwazin ji bo Kobanê yanî her çar parçeyê Kurdistanê li vir bûn yanî ez yek şahid bûm ji gî pir hebûn min bi xwe ez hevala Lalişîn rêverberiya wê çavê a me li vir wê Zatî çi şehîd çêdibû ew a malbat şehîdan bû jî ew Mistefa Êto şehîd hazir dikirin di dê tenê bûn. Yani yek min bi xwe ez wek heval nehebûn digot ji bo ku tu wan derbas kî me li ser vî sînor em li vir bûn yani me ti karî sîlehê neteqand bes me xedamî kir yani yardimî rê li ber wan dor kir. Ez bi xwe di me şedan zanim min bi şev vanî sibê jî min dî şehîd ketine wek yani ronaya Kobanê nedîn. Ew xortî hatin ku ji bo Kobanê şehîd ketin. Yanî tengaya estengî pir bûn, me pir estengî dîn û şervanê me jî dîn û milet jî dî. Elhamdulillah bi saya wa şervanê me YPG û YPC û îrada wan e qewûn û bi xortine din hatin ew ê ji hatin yardim kirin ji bo Kobanê ji bo Kobanê ji bo Kobaniya ku nekeve destî çetan. Û elhamdulillah ti cara jî yanî taxne ketnêkî bes yanî neştî ku dest wan keve. Hewldanê Tirkan hebû, îstîxbarê Tirkan hebû, digotin ket bikeve bikeve yanî ji bo wî wî pir astangî milet jî li vir dî û şervanê me jî li vir dî heta carna yanî kerebe tune, av tune, nan tune, tiştik tune bû. Yanî pir cih hebû şervanê me sêryan û diryan av av nedigiştinêkî. Nan nedigiştin ke nanê eş dixwarin. Ji bo ez me carekê hevalan got kerê filan cî ez çûm yanî ji bo xedemî ez çûm ji bo tiştekî min 4-5 şervan dîn min dî yanî ku em hîro her yek 6-7 roj raneketine. Yanî min dî nanê eş dixwine min got eva nana ji kuranê got kire misxerî got ew nanê hane ku te li firnê li camiya mezin eş kirî diyakê me û erê ne got ew wî nanî dixwine ji bo nan gelîne nan eş kiribûn hevalan dabû wana. Yanî me va tiştana her wext zehmet dî. Li vir hevalek azad hebû. Şeşî dehan ew ew mînaka hîn li ba min e. Li vir kes nema dewleta Tirkiyê jî rê vekir li mabênê çarî dehan heta şeşî dehan rê vekir ku em herin ma hevalê Rêverberiya Kobanê got kê herin nimê li camê bikine. Li camê Em dê camê bajêr nêzike çetan e û camê mezin jî nêzike li vir şevayê me li vir in. Min saet çarî sibê ji hevalê Mehmûd berxwedan re lê xist. Min got hevalê Mehmûd got ça? Min got yaw em li vê camê nimê bikin ne baş e yan e? Got na herin li wê camê nimê bikin. Got şervanê min e li wir in û hin sivîl in rast bes şervanê min li wir in. Em heta vegeriyan bo dewleta Tirk rê vekirin. Kî derbas dibe heta digot ku niha derbas bin derbas derbas nabin rê qut dibe. Em deh panzdeh xort ji bo Deh panzdeh xort ji bo li vir rêverberî ji tê de hebûn, em ji tê hebûn. Ji bo ku em karibin li ber şervanê xwe bimînin. Yanî wê çaxê ew jî yanî tedî însan e. Min dî milet gî dare ye hevalê min ê wek min. Ev jî min jî amnetek li ba min bû ez hatim ku teslîma Azatê Azatê Reş kim. Miftah bû. Miftah cihekî û ez kê pê dim bê va miftah filan tiştana têda ne. Ji bo ku tu zanibî mifteh û mifteh li ba min e. Ez ku hatim min dî hevalê Azad ava li vê derê ye paş va xaniyan e. Min dî dibê bi şervanê xwe re dibê dibê cebxanê bibe ba hevalê Cemîlî Kor. Hevalê cebxanê bibe ba Sorxûnê, cebxanê bibe ba hevalê Mîdya, cebxanê bibe hevalan Hevalê Heqî, min dî misxerî dikir dibê hevalê Heqî ya û ez çiqas cebxanê ji te re sînim hevalê Heqî misxerî kir got ez şer dikim. Ez hatim mifteyê pê dim ku hate çavê min li wî ket ya min got hevalê Azad ji Kurdistana Bakur hatî şer bike ji bo me, ji bo namûsê me, ji bo namûsa Kurdan çi bela ji min re hatî sîlahê nika biteqîm ez nika vê re yardim çi bim jî. Got çi digerê min got wela ez hatim çay xwe vexwe. Ew zane ez çay jî venaxwim. Got tu çay venaxwî. Min got ez kêş kur bim ez hatim kê birivim ez jî herim. Ew morala min ji wî girt. Ez mam yani ez ne ji însanê bimama yani ez wek şexs dibêjim. Yani ez ne ne silahê kon biteqînim û emir mezin yani ti pirê ew min tune bû. Min moral ji wî girt min got eqel şî ez kanibim xizmete şervana kim. Vê talê çikî rewş hinekî zelal me bîr şixulandin xetas, kerebe, nan, mazot. Carna me tekerê hinda ê hinda ê li taksê dikir ê taksê ê hinda dikir. Ji bo ku bes şervanê YPG'ê kanibin rêv re herin. Yani ew morala me ji ji hevalê wek hevalê Azad berî wek hevalê Sefqan û şehîdê wek gelhatan û hogiran yani me ê wek wan ra yani morala min ji ba wan bir. Ne ino moral wella ez û kesî jî texsîr nekir. Milet jî û şervana jî ji bo Kobanê kesî texsîr nekir. Yani heta ji çiyayê Kurdistanê hatin li vir şer kirin û bi şev gihîştine vir sibe jî nedîn. Yani her tişt ez sirf jî dibêjim edî yani hevalê ku hatin ji bo Kobanê hat xwe kirine mertal. Heta rokê dîmenek hevala min re deng kir li vir şervanê serî ê me serî çiyê daketin li vir roja derbasa Kobanê bû ez neda Kobanê sekîniya. Yani ew pêş nediket. Çete pêş nediketin hevala ji min pirs kir ya got çima çete pêş nakevne min got li eno ev ê hate hate çongê xwe kirine erdê ew ê şêrê serî çiya bûn hiştin ku çete bisekine. Heta çetan zanibû ku ewna şer dikin. Heta îstîxbarê Tirkiyê xeber dida wan digot eno ê şer dikin ne vanan e. Yani ji bo fikrê wan bê emin yani milet wa şervanê ku serî çiyan hatin wan jî yardimî kir wan hişt ku teve refî YPG û YPC bûn ku ji bo kamin Kobanê biparêzin. Ev wana Kobanê parast. Şirê serî çiyan û va YPG û YPC. Û milet jî sivîl yani sivîl e te ew nekir. Wan jî bi xedemî, yardimî her tişt kirin. Yani milet. Vê rêverberiya vî cî bi rêve dibirî ê qada eskerî ê ez goreyê we çaxe zanim yek heval Sorxûn Kobanê û Cemîl Kobanê, Cemîl Kor û cemaata Abu Leyla, Şehîd Abu Leyla û Şervan Derwîş wana ew jî li vir ev derya dest wan dabû. Bes fermandarê vê ew ê giştî wê çay hevalê Cemîlê Kor û Sorxûnê bûn. Wana her diyan li vir rêva dibir û rêverberiya yanî li vir şer şer tema gid vê vî cî de bû. Dixwastin ji kaniya Kurdan werin vê vê derê ew bikin. Yanî vê taxê bişkînin ev derî ji dest YPK YPC bigirin û ku ji bo kanibin karê xwe têra bikin. Hevalana ê ku wexta li vir me soz dayî ji bo bimînin yek Abû Botan bû, Abû Feqîr Şehîd Abû Feqîr Rehmetî, Mistefa Êto, Mistefa Ebdî, Mehmûd Beşar, Enwer Mislim, va rêverberî bî Enwer Mislim, Xalî Ismet û Xalid Berkel û Ferhan Şêîs vana rêverberiya Kobanê bûn. Dibe hinek me navê ser ziman ji xwe bîr kirê vana bi me re li vir man. Yanî heta wek Enwer Mislim, Xalî Ismet, Ferhan Ferhan Şêîs bû, Xalid Berkel bû. Ew birayê Reşad Kurdo min nîvî ji xwe bîr kir ew bû jî. Yanî rêverberê pêşeşek dorê ji rêverberiya astê rêverberiya jor de ê yanî îdarî medenî û em jî wek ê endamê rêxistinê me kar dikirî ez bûm ew Botan bû ew Feqîr bû birêz Mistefa Ebdî bû vana jî em cihê kar dikirin. Ev jî zotî sînor e li paş me dibîne. Heval ev cîhanê tewrî hey zehmetî ku me û xortî hane ku şahîd li vir çetan nadîşt ku nemerin şehîdligê xwe de ew di merzelan de şehîdê xwe veşêrin. Li vir şehîd zotî dihatine derî li vir xestexane li vir berî derî bû. Yanî wek xestexaneke medenî çêkiribûn ji bo ew ê dihatin î birîndar birîndarî şehîd diketin jî ew şehîdan li vir bû derhanê bû cî ku şehîdan vir me şehîd li vir veşartin ji bo kanin parastinê li eno çete li wî alî şer wî alî ew ê bûn wî alî şerxî sînor bûn şerxî derî bûn di wir de ji kaniya kurda de davêtin em mijbar bûn hatine vî halî ew ji me bi şev vedişartin. Me bi şev verşartin li vir yanî her her wext zehmet danzdey dehan çar şehîd hatin. Hevala Laleşîn xeber da me got çar şehîd hene got ji bo lazim e wan ne veşêrin. Ew Mistefa Êto bûn. Me got heval em çar însan in. Pênc însan in em nikarin çar şehîdan veşêrin. Got kê şehîdan veşêrine. Şehîd neyêne veşartin nabe. Hevala Laleşîn hat got herin veşêrin. Em hatin li vir Hevalek wê re şehîd ket, ez hinek nêva ji xwe bîr dikim, ne şehîd ket ji boxazê bû ew ê ku li li sedê kete avê. Bagreke me çiçike bû wî hat ji me re bi bagrê, min ew botan me wa kir yanî ji bo em kanibin bikolin ji bo şehîdê xwe tê veşêrin ne min zanibû ne ew botan zanibû. Ewa me ji şer anî mêrik ev ji me re wek xeteke çêkir. Me bi şev saet dorê heft bû bi şev bû yanî îcbar bû ji bo çetan û ji bo li vir me hat bi şev pênc însanan ew çar şehîdan veşartin heta kevirê ser got ew ê wan tir nebû min ev derî vekirin çû va derî anî derî ji vekirin anî dane ser ji bo herînê ser şehîdê me me got heta min vedigerê ji bo yanî wek min ez şahid bûm min dizanibû wê Kobanê nakeve yanî wek şervana min didî YPC meşedek YPC ez ê bedî şehîda ji we re bême. Me li vir veşart em pênc însan bûn, me çar şehîd veşartin. Yek jê Ebu Muhammed ji kaniya Kurdan bû, emrê xwe dûrî 60 salî bû. Ez nîvî nizam ev digo Muhammed wefat kir berî fetrakî. Mehmûd Beşar waya bû û Xalid Berkel bû û birêz Enwer Mislim bû. Vana û Mistefa Êto bû. Me pênc însanan çar şehîd roja danzdey dehan veşart. Yanî li vir şehîd Di rojane çar, sisê, pênc me vedişartin derhanê tune. Yanî ez zehmetiya ku min dî rok cana em wexta her pênc şehîdan veşartin ez li vir mam. Li vir mam pê wê re Mistefa Êto li min digeriya. Digot ez tune me. Ez çûm li derhanê nefsî ve xwe hîn hebûn, xwe nêk paş vê bû. Ez li wir mam bi tenê xwe mam belkî saetekê ez hîn ji xwe re difikiriyam min digot min digot bi sedan Bi hezaran rêx wek ku me şehîdek xwe vedişart hîro jî em çar şehîdan bi pênc însanan vedişêrine yanî ew qudreta em niha belkî yanî ew qudreta we yanî çawa ji te re bêjim yanî fedakariya we şehîdan we şervanê me ku dilê me jî xwest ku me kanibû yanî em niha belkî sed însan nika di şehîdan veşêrin me. Çar însanan, pênc însanan çar şehîd veşartin. Yanî me çawe yanî wek moralekê we şervan û şervanê me di şer de YPC bû, YPG bû, hineke sivîl jî hebûn yanî em wan jî ew wan ji xwe bîr nekin. Yanî me vir astengî ku li vir dî û zor û zehmetî ku di eyamê şahîdê şehîdan û şahîdê şervanê me yanî em wa ewa wana wer zakîran heye balê me dane em dibê heta heta ev xortê me hene û wa Keçikê me ku ku em bû şer bikirina li hember çetan û ti carê jî ez dibêm belkî wê ew sirf hazir in ji ji bo Kobanê û ji bo rê şehîdê xwe rast bikin. Ez dibêm ewna jî em jî qedir îmkan qasek kanibûnê xwe em jî texsîr nakin ku wek yardimî xedemî Mehmûd Berxwedan civînek ji me re çêkir. Em deh însan in. Şerê Kobanê taqek mayê got civîn heta neo misxerî kir got şer de civîn me tema çû wê şûnê şûnê kir neo lê dima me civîn tê çêkir. Hevalê Mehmûd re me nîqaş kir. Hevalê Mehmûd me re nîqaş kir got em ti carî ji bo wî zanibin em heta ku nuqtek xwîn hê ku şervanek li ba me Kobanê hê em wek şehîd êriş em e li pêş Te got mînaka şehîd Arêş dî me got erê. Got wek wî emegî bisekin. Me giya sozî ji bo Kobanê va soza dayê. Hevalê Mehûd Berxwedan rêverberiya Kobanê a ew ê bû. A şer bû ew bû û hevala Miryem û Narîn bû jî vana jî hebûn ê ÇPŞ'ê bûn û hevala pir bûn yanî ê em kanim naxwaz gîr nê bikin. Hevalê Mehmûd wê mînakê de got pir car heye got ji bo birîndarekî xwe em sê şehîdan din ji bo birîndarî me nekeve dest çetan. Ya min pêm xerîke ez wî heval hev ez çû kirim. Ya min got Mehmûd tu ma hatî vî şerî de morale dê me em gî bûn. Ehmed Şêxo jî hebû, Ustaz Enwer bû, gişkî mamoste Xalî Îsmet bû. Ez wî li kêlek hev bûn jî. Heta gova xanê hane yekê ne me got ê min in. Got çete tê de ne min got teyare lêxîne. Yanî me yanî Kobanê pir hebûn ji bo digot li malê me xîne ji bo çeta. Mistefayê tu yek ji wa şexsiyatê hane got di malê min xîne bira sarûx lê keve ji bo çeta ya bimre. Ji bo bes şervanekî me şehîd nekeve tiştek nebe. Riya di diya bes ket li Şarih Tilel ez çûme cihekî hinda midî vir da şerê Bakurî Şarih Tilel da midî rast mînak çêbû nefsî mînaka ku hevala Mehmûd ji me re gotî şervanek wê re wê de birîndar e sê hevalê xwe xwe lê diqelibîne zatî yek ji wan hevalan fikirîn şehîd ket birîndar bû me derbas kir yanî hîşt ku ew birîndara dest çeta nekeve yanî Tiştê ku me ji hevalan didî û wa kêfxweşbûnê ku em kêfxweş bûn yanî vegerandina DAIŞ ji Kobanê û Kobanê bi neşkest nekete dest çetan û û nekete dest hewldanê wek îstîxbaratê Tirkê sibê digot ket, nîvro digot ket, saeteke din digot ket, deqe deqe wek yanî wek bûbû mirasilekî ji îstîxbaratê Tirkê ew hikûmeta Tirkê bûbû mirasilekî ji bo ku çetan yanî. bike û elhamdulillah jî bi xêra wa şervanê wek ê ku sîngê xwe kirine sîngî dijmin em yanî ti em deyndarê wan in em miletê Kobanê gişkî deyndarê we şervanan û we şehîdan in. Em niha li ser kaşê Miştenûr in. Kobanê bi Miştenûr tê naskirin û bi şehîdê hane ku li vir şehadatê wan Miştenûr de nêv deng da. Em jî yanî ciyekî pîroz e, kêf em hîro kêfxweş in ku em ser yanî kaşê Miştenûr in, kaşê şehîdan in. Ji yek şehîd Arîn ew hane ku li vir xwe bi ji bo xwe teslîm neke bi xwe DAIŞ da teqand ew hevalê wî giştî em naxwazin giya nêv bikin pir in em niha li ser kaşê Miştenûr in. Mînakek hevala di esna şerê Kobanê de hevala Miryam hebû saet dûrê sibê hat ba me got em hîro lazim e kaşê Miştenûr a êrtê de vêxinin yanî înare bikin ya me got hevala Miryam Nîvro bê tin haj me got lazim e hîro me Miştenûr rêzgar kirî em kê hîro înara tê de vêxînin û ala wê ala Kurdistanê em kê li ser pêxîne. Heval di sê heval min re hebûn xortê wek me bi kar dikirî me soz dayê kî me êvarê saet 12 saet 12 xeber da me Dorê yek û nîv di dî şev me ku înara Miştenûr pîroz kir ji miletî Kobanê gî re û hevalê YPK wê çaxê û YPC biryar dan ku ji bo ino wê şevê. Rêzgarkirina Miştenûr û rast jî rêzgar kirin. Soz dan ku em kêrê rêzgar bikin ew wê rê jî rêzgar kirin. Sozek ku hevalê Miryam dabû milet ino îro înara înara Miştenûr vê keve me jî em ji wan re bûne alîkar ez û endamna me re hebûn em nebî xedemî bûn em. Em di şerê Kobanê de yanî me sîlah ranekiribû bes me xizmete şervanê xwe dikirin. Milet dikir ji bo şehîdê xwe, ji bo her tişt ji bo rêxistin. Wan xwînê xwe da me jî dixwest ku em ku em tiştekî bi wan re hema yanî yardimçî bin. Me wan soz da me jî sozên wan pêk anîn em bi wan re heta heta Helincê jî çûn em vegeriyane Kobanê jî û riya din jî Zatî destpêkê ji Miştenûr de rêzgarkirina Miştenûr û Kobanê dest pê bû. Kobanê rêzgar bû ji ji çetan û vegerandin paş xitin heta çûn. Roja ya nozdey 12 bû. Zatî riya îhtîfala Kobanê ji 26 27 mehê 12 2014 bû. Yanî Kobanê neket, Kobanê ti carî neket û heta şervan tê hebû neket. Êriş ser me hebû. Ew êrişê çetê ku şervanan û ya YPG YPJ vegerandî moral kêfxweşbûn. Yanî her pir miletê me hebû wella min didî. Xwe re dimisandin. Ya çi kêmasî hebû. Kobanê gî xirabe bû. Yanî yekî gazincek nekir. Yekî negot çima malê manî bê. Yekî negot. Yanî wan jî zanibû rewşî rêxistinê rêxistine şitonî bû. Yanî me pir yanî ê ku li vir mayî me dî ku şervanê me şitonî ne û şehîdê me çawî şehîd diketin û morala yanî em ti carî lazim e ku demîr hebe em ji xwe bîr nekin. Herî dawî ez berî ji miletê Kobanê û her çar parçeyê Kurdistanê re em dê heta şervanê me hene, heta quweta me hê, heta fermandarê me ku kanibin bidin û bistînin, kanibin şer bikin, ti carî em natirsin. Yanî em bi wan re ne, em bes yanî bir ti carî kes yanî me naxapîne yanî ez şahîdê şervanê YPC û YPK'ê me ê wan im. Ez dibêm vana heta ev vana hene wê inşallah em ê bi ser kevin. Em jî xwedî heq in û em xwedî milk in, xwedî erdê xwe ne. Yanî çi kesî kesî li ba me tune ku êrişî me dikin. Ku êrişî me kê jî şervan û şervanê me hene. Em jî silavê ji cî şehîdan ji fermandarê fermandar re dişînin û ji ji qiyada ku parastina Kobanê kirin ji serî çiya re dişînin û ji inşallah derbasbûn ya vek yanî va serok jî bata derbasa Kobanê bida, va miletê xwe bidiya û şervanê xwe bidiyana û rêxistina ku li Kobanê ê dayî li Kobanê rêxistin kirî ê wek hevalê Cemal ew jî yek ji wan şahîdê ku Kobanê bi rêva dibirî kevin. Yanî em hîn gî li ser esasî wa her şexsan û fermandarê gişkî yanî fermandarê me li vir tevlî bûyî û yê ku şehîd ketî jî û yê ku niha li ser kar in jî em silavê ji giya re dişînin em dê saeta we xweş wek ti carî ji Kobanê re texsîr nakin û we soz dayî ji bo her çar parçeyê Kurdistanê û careke din şehîd namirin şehîd.